Şeş partiye muhalefeta Türkiye peşniyazên xuyên ji bo desturekî nû ragihandin. Peşniyaz ji 84 madde û neh sernavan pêk tê û di desturê da hin guhertinan armanc dike. Gelo haya welatiyên Tirkiye çiqas ji vê peşniyazê heye û nêrîna wan li ser peşniyazê çi ye? Kampanyamız valilik olaydı. Oğlumuza hep beraber sahip çıkmalıydı. Oğlumuza hep beraber sahip. Anladın mı şimdi o? Niha masaya şeş partiyî got em ê van tiştan bikin. Yani em ê duwarê demokrasî, mafê mirovan û dewleta hukuk û civakî da hin sererastkirinan bikin. Yani dema ve sistem ava kir ve demê mekanîzmayên dewletê dişixule û kar hêsan dibe. Altılı Masa'nın Ango min bixwe heta niha nedîtiye ku masaya şeş partiyî karek kirine. Niha hêdî behsa hin tiştan dikin. Lê nemimkin e ku ev guhertinên destûrî bên cîbicî kirin. Ya girîng pergala rêveberinê ye. seçimlerde hangisi kazanırsa kazansın. Dilbijartinan de kîşan alî bi ser dikeve bila bi ser bikeve. Ya girîng xweş bi rêvebirina welatê me ye. Dema ku masaya şeş partî bibin desthilat, em dixwazin ku ew welêt xweş bi rêve bibin. كامل او اناياسا كرد نتذهب كامل جرك حقي كرداج تذهب حقي علوياج تذهب حقي حركه تذهب خلاص تشكيناك قلا خدك باراج داخل قلا تشمشتي يعني اما باشي جافيد باشي فقط ديسنجي كامل جرك هنت جتربه Sağlık reformu yapılması lazım. Li gor min beriya guhertina destûrê gelek mijar hene ku divê reform li ser bên kirin. Di serî de divê rewşa aboriyê rewşa karkerên ku bi mûçeya herî kêm dixebitin bên baş kirin. Her wiha divê di warê tenduristiyê de jî reform bên kirin.